Belê temaşevanê ja Doktor Samî Etroşî ew parlamenterê berê Iraqê bû baş haydarê rewşê ez carna li vir em bi hev re rewşê dişopînîn. Doktor li Duhokê digel me ye. Dema te baş be doktor. Êdî ez barim nûçeyên me yên derbasbûyî te guhdarî kir ka li Bexda rewş çawa ye sebaretî mijara mûçe û pirsa şehîsên darayiyên Herêma Kurdistanê civîna Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel balyûzê Îranê jî hebûye li dûr vê yekê. Kewata van pêşveçûnan tu ça dinirxînî gelo? Belê silav û rêz bo te û bo bînerên Kurdistan 24 û zor spas bo vê derfet. Ve te cara du geş bîte ve. Ev karê nuke têne kirin hewldana ku êkrêziyê careka dî pisyar bikeyin û razîkirina Îranê Îranê razî bikeyin an rêk bikevîn gel Bexda ev hemî pêtivî bû zî me ev kare kirbane. Eva nuke em keftîne tengaviyeka bê hidûd de bê sinûr de şnîka em ê lê digeriyên. Berindê şopandina vê rewşê rastî zivrî te ve ku ev piçek bêomîdiyekê dete me Ku wekû Herêma Kurdistanê, wekû qeware, ewa em bêjin Bexda dijî vê qewarê ya divê di vê qewarê nehêlîtin. Ez dibêjim berî hingê me bi xwe hindek bêjin heker bêjin çi kar me înayne an çi tişt me bi kar înaye me ev herême ev qewareya lawaz kirî. Her hizbên me yên Kurdistanî ne rêkkeftina wa we herî kirî ku em gelek lawaz bîn beramberî Bexda ev e êk. Ya duê jî axifneka Doktor Mehmûdî, Mehmûd Osman ku seydayê me di siyasetê de, 2006 dema em li perlemanî axifneka geleka zêrîn got. Gotî hizbê me yên serekî li Kurdistanê giringiyê nadene du cihê gelekê fer, êk ji wa Bexda ye ya duê Washington DC ye. Ku ev e cihê biryarê ne li vêrê têne dan. Heta nû ke hizbên me yên Kurdistanî bi şermizarî bi xwe dizanin, eybî dizanin ku eger hindek kesên Li astê mekteb siyasî û astê serok hizb çine Bexda. Yanî bi kêmasî dizanin ew bi xwe cihê biryarê li wêrê ye. Ne nwênerêt me bi wî astî ne bi şiyên biryarê biden û bi ser wekî dibêjim serahet serokwezîranê Iraqê jî got got dema têtin wefdekê danûstandine bila bête vêrê xwedan biryar bîtin. Ne bo bes şandê belku heta bo perlemantara wezîra em nabînin astekê baş ku em çîn Bexda danûstandinê bikeyin. Dema em digehîne wekî dibêjin lawazbûneka bêsinûr, Şinika em zivirîne ve ka çareserî çi ye? Çareserî ew bû li vê bîdayetê wekî me gotî giringî Bexda bête dan, çunku biryara li wê tê dan. Duyê, hindek kesê şareza û taybetmend berdewam bin li Bexda. Def me dîsa ew jî wekî bêjin methek e ku hizbêt me yên Kurdistanê her gav ceribînin ka çar bo çar salê dî hindekê dî firêkene Bexda. Hindek kes nuke şandê me yê çîtê li gel berêz Teyf Samî dirîn Texarê. Ku ji 2003 were ew li Wezareta Darayî, berî hingî jî teban li Wezareta Darayî bû, bes 2003 were mudîr am e û wekîl wezîr e û bûye wezîr. Ez bêjim em vê di hinde cara gazinda û gileyê ji xwe bikê ne hergav beramberiyê dî. Ez bêjim hete Bexda, hizbên Bexda yê di sunnî bin yan şîî bîn. Belê erê wela wa didana setkenê an bêjin bi wî şiklî setkene Kurdistanê ku heke bişên vê qewarê ji bin biben. Destûrê Iraqê wî derfetê nade tê teban qeware ji bin biçîtin. Belê belê lê Doktor berdewam ser astê bilind jî Herêma Kurdistanê seredana Bexda kirine. Serokê Herêma Kurdistanê, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çendîn caran seredana Bexda kirine. Heta rêkeftin bû nimûneya radestkirina naftê ev rêkeftine bi awayekî rastewxwe li Bexda di navbeyna her du serekwezîran hatike bajokirin. Yanî li dûrvêyekê jî berdewam ev seredana jî hebûne. Lê ne bi tenê ev sala û van du sê sala berdewam ev pirsgirêkên Bexda digel Herêma Kurdistanê hebûne li 2014 heta vê gavê tu dizanî. Seredan bi tenê kafî nîne. Seredan rast hate hatîne kirin, astê serokwezîran wekî te kerem kirî ku heta ev rêkeftina vê dumayîkê hatiye kirin, di navbera serokwezîranê Iraqê û Herêma Kurdistanê de hatiye kirin. Bes ez behsî vê qewarê dikim, babetê qanûnî yasayî. Dî hindek hevala pisyara min dikir çareseriya vê kêşê çi ye, vê giriftê çi ye. Bi dîna min çareseriya vê giriftê bi tenê rêka ya siyasî ye, ne ya yasayî ye. Çunku eger ya yasayî bît em dorandî ne. Em ê hatine dorandin rêya yasayî de boçî çunku ew bi awa min gotiye te boçî em giringiyê Bexda nadeyin. Me hindek yasayê pesend kirîn li gel Bexda, li gel Iraqê ew yasa bi xwe dijî me bûyne. Yani hindek boçî ez bêjim ez gileyî li serokwezîran tenê nakim. Serokwezîran heger data û zanyarî negehîte ber destê tu ew dê çawa biryarê detin. Ez ê bes bo te nimûnekê bînim ku budca hemî sala dubare dibîte ve. Hindek tişta me yê tu xwe kirîne wekî dibêjin qumbele dijî Herêma Kurdistanê û me me nezanî dib ê ev kar înan rojek ji roja. 2006 dema bûdce hatiye danan, birgek hate danan ku ev birga hat bêjtin lazim e Bexda li gel Herêma Kurdistanê rêk bikevin ser teswiya hisabatê xwe yê di gumirkî navbeyna 2004 heta 2006 de. Baş e, sala dîf de bûdce hate danan got ji 2004 bo 2007. Heta axir bûdce ku hatiye danan nûke yê dibêjte ji 2004 heta 2023 vê dibête çareserkirin. Baş e ev salê hemî borîn. Boçî Kurdistanê hewl nedaye rêka xwe ewa te kerem kirî astê serokwezîran, astê wezîrê bilind, boçî neçiyaye çareser bikin ev rûke ez şêm kar bînin bîjde te were heta nûke 2004 heta nûke tu deyndara me yî. Ne bes ewa dibîjte te nûke me çend trilyonê dayne te. Wate hindek babetê yasayî ne pêtivî ba em li ser rawestiyan yasaya darayî bîjin îdara malî em bêjinê perlemanî de hatiye iqrarkirin ya jimare 6 2019 hatiye danan. Her dîsa Herêma Kurdistanê wekû hizbên Kurdistanî wekû endamên perlemanî muwafiq bûyîne bûyê. Baş e naveroka wê me girîngî pê daye çi naveroka dijî Herêma Kurdistanê hatiye kar înan? Ez bêjim ne. Herêma Kurdistanê, hizbên me yên Kurdistanî bes çavê wa ye sala bûdcê ka kengî ew du xal e, 11 û 12 ye an 12 û 13 ye em ser rawestîn. Nasekene yasayê dî ku me yê pesend kirîn. Qanûna îdara malî, welê diketin, ez a nûke vî tiştekê dî jî bêjim ba, bila ev name bigihîte berê serokwezîr jî û ka şêwermendê dewrober kî ne. Hindek qumbeleyê di nav de ne kes hestî pê naketin. Em ê behsî qanûna neft û xazê dikeyn. Iraq bawer neke çi re qanûna neft û xazê li gel Herêma Kurdistanê pesend biketin ya ku ya ya tîhadî. Bo, çiku hindek yasa me bi xwe dîsa pesend kirîn, Ewî derfetê detê û ewî desthelatê detê nefta Herêma Kurdistanê ev riket bîşte te 450,000 bermîla radestî min bike, dê bînî du sê salekê dî dê bîşte te hemî petrola tê te firotin lazim e biçîte dadgeha federalî. Ev em çîte wezareta merkezî. Bo çiku yasaya îdara malî we dibêjîtin. Ez berhindê dibêjim yanî rewş neya girêdane bi seredaneka berêz serokwezîran. Neya girêdaye bi telefoneka Kewata kewata doktor eva tu dibêjî nek tenê serinca te ye gelek carên dijî me behs kiriye serinca bara pitirê ya aliyên siyasiyên Kurdistanê ye ya aqilmendan e ewên rewşê dişopînin Kurd pêwîst e li Iraqê yek rêz bin stratîc û bername û nexşerêyeke yan ya hevbeş hebe ji ber ku pirsa Kurdan li Iraqê pirsa nasnamê ye pirsa cografî ye pirsa mêjûyê ye êdî ev hemû pirse ne kewata heta vê gavê jî ev layene behsa yekrêziyê dikin yekrêz nebûne. Dîna te eger Kurd wekû salên destpêka yên prosesa azadiya Iraqê yek rêz bane û çûbane Bexda tefahum gel waqeyê kiribaye, îdare kiribaye da vî derdî gihêt gelo û eger nûke jî ne yek rêz nebidê çi bi serê vî welatî hêt? Mixabinî ve ez axiftineke gelek cara dubare dikim dîsa hindek neqdê û rexnê li min digirin wextê ez behsî xewnêt Kurdistanî dikim, xewnêt niştîmanî dikim. Hindek tiştê dibûyne bo me xewn, Kerkîk ya bûye xewn. 140 bû xewn, def min wextê dibîjin xewn yanî nayêne cêbecêkirin. Pêşmerge û zivrînawê bû navçê veqetiyay bû xewn. Ez bêjim xewna ji here mastir ku berî ke jî me xewn pê ve dîtin û neviyêt me jî dê xewnê pê ve bînin ku ewa te kerem kirî êkrêziya Kurdistanî. Êkraziya Kurdistanî dema em êkrêz bûyîne Bexda Dosyeyê xwe tel girtin tu hatine Hevlêrê biryara xwe da. Ser budcê baye, ser rêkeftinê di navbeyna we bi xwe da baye, sunne û şîa da baye. Kurd wextê êk rêz bûyne, êk helwîst bûyne bilfiil kesê qeder hizraha dî jî nedikir beramberî qewara Herêma Kurdistanê çi biketin. Bes wextê lawaz bûn, gehiştine astekê ev rike bes bi tesrîhata, bi daxuyaniya dibêjin em dê gehîne êk. Heta ew daxuyaniya berî nûke hişte îne xwarê berêz endamê mekteb siyasiya Fadil Mîran. Herê bêjin Partî Demokratî Kurdistan. Pêngavê tu wê çi ne? Pêngav daxuyaniya bes bidene hewlatiya. Pêngavê tu wê çi ne? Yekêtî û partî. Dê çi ken hink heta çin wî careka dî wê êkrêziyê bizivrîne. An ewa kerem kirî hewrêziyê. Taban êkrêzî çiku wî jî barî pê nemaye ku dê êkrêzî peyda bîtin. Hewrêziyê dê kengî bigihine êk? Çi pêngav hene hink pavên em boçî hergav bes behsî dijminî dikeyn. Dijminê ji derve. Bele, bele diktor. Ev xelkê me şir bû ji va tesrîhata daxuyanî. Ez bêjim vê pêngavêt emelî bêne kirin. Ev pêngavêt emelî jî mixabinî ve ez wekû çavdêrek bû wekî bêjîn wez'ê me Kurdistanî min bû xewin. Def min ew hawrêzî ye yan ew êkrêzî ye bû xewneke li def me ku Herêma Kurdistanê hizbê wa rêk bikevin pêk ve biçin êk wefd û şand biçine Bexda li gel Bexda wa danûstandina bikin da bişên şayestê me yê darayî şayestê me yê desthelatê jî ku me bizivirîne ve. Belê doktor êdî çi lê bikin? Hemû ehzabên Kurdî hene, partî û yeketî bi tenê nîne, Yekgirtû heye, Komal heye. Henî gelek ehzab hene, henî gelo ma nabînin rewş çawa ye, bû yekgirtî nabin. Demeke de xelkê Kurdistanê yekgirtî ye, bi yekgirtî serhildankê, bi yekgirtî rû bi rû DAIŞ'ê bin, bi yekgirtî vê teqebula vî wazî dikin. Erê. Doktor Samî Etroşî, parlamentarê berê yê Iraqê ji Duhokê mêvanê bû. Doktor spas.